BİENAL'a Stenbolê heta 23 mehê vekiriye. Gelek cîhên ku pêşangeh lê vekirîne hene û gelek cîhên dîrokî hene ku mirov lê mêzev ke. Ev der jî yek ji wan e. Yetîmxaneya Fransız e. Di destpêka sala 19 de ev der hatiye bikaranîn û heta 1937 wekî yetîmxane û wekî dibistan hatiye bikaranîn. Anha jî ji bo BİENAL'a Stenbolê mazûvanî dike. Mirov dikare were bigere, ciyekî xweş e, baxçeyê wê jî xweş e û ji bilî wê jî hin ciyên din hene di BİENALê de wekî meclîsî mebusan, wekî elhamra û gelek cihên din hene, yetîmxane heye û Galata Rum okulu heye. Çend mekanên ku, çend cihên ku di navbera Karaköy û Galatayê de ne, cihên dîrokî ne ji bo BİENALê mazûvanî dikin. Hem ji bo wan ciyan hûn bibînin cihên xweş, cihên dîrokî, hem jî ji bo Pêşangehê muheqqeq herin bigerin û bêpereye bilêt jî nehewce ye her roj saet 10 de vekiriye û li benda mêvanên xwe ye.